Baş, em ê di wê înfografîkê de fokusa xwe bixin ser bajêrê Amedê ku niha jî bulteneka taybet ya Rûdawê li wî bajêrî tê pêşkêşkirin. Destpêkê de em ê ser hejmara nîşteceyên wî bajêrî biaxivin ku li gorî amarên fermî yên Tirkiyê milyonek û 635,048 kes rûniştvanên Amedê ne. Hejmara dengderan li gorî Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Tirkiyê wê 949,859 kes mafê wan yê dengdanê heye lê çend diçin ser sindoqên dengdanê ew ê heftê Hezîranê eşkere bibe. Hejmara kursiyên Amedê li Parlamentoya Tirkiyê 11 kursî ne û hejmara kandîdan jî 167 kandîne kandîd in. 15 partiyên siyasî yên Tirkiyê Her yekî bi 11 kandîdan beşdarî kiriye li gel du kandîdên serbixwe. Em werin ser pêkhateya netewî ya bajêrê Amedê. Bêhtir 90% ji nişteciyên Amedê Kurd in. 3% Tirk Tirk û Tirkomen in. 2% pêkhateya Amedê Ereb e û 5% jî Suryan û Ermeniyan pêk tê. Li ser dabeşbûna dabeşbûna dengderên Amedê di hilbijartinên bajêrvaniyê de sala 2014 BDP 55.32% ya dengan bi dest xist, rêjeya herî bilind AKP Partiya Dad û Geşepêdanê 34.47 dengan bi dest xistiye her wiha Huda Par jî ku partiyeke Kurdî û serbixwe wê carê weke qewareke siyasî beşdarî hilbijartinan dibe. 4.78 dengan bi dest xist, CHP jî Partiya Gel a Komarî 1.3 dengan bi dest xist û partiyê din jî 4.3 yê dengan bi dest xistibû. Hilbijartinên Serokkomariyê ta tebaxa 2014 de rêjeya herî bilind Partiya BDP ku niha bi HDP û hevserokê wê Selahedîn Demîrtaş e 64.2 dengan bi dest xist. AKP ku kandîdê wê Recep Tayyip Erdogan û niha Serokkomar e 33.5 dengan li Amedê bi dest îna. Her wiha CHP jî ku berbijêrê wê Ekmeledîn Îhsanoglu bû 2.3 dengan bi dest xist.